Xelkê xwe re ji miletê xwe re bêjin, hatina me ji bo yê alîkariya şanda me yê a ku di hundirê opozisyonê de yê. Ew şanda gihatiyê dizanin jî ku dema pêşî wê meselê mirovayetî bên munaqişekirin. Lê ême wek çend kesê ji Serokatiya Encumena Niştimanî Kurdî yan jî Mekteba Pêwendiyên Derve em hatine de em xelkê bibînin. Ew tiştê çenta me de em dixwazin ji xelkê re bêjin rewşa Sûriya pêşerojê wê çawa be. Em wek beşek ji Sûriyê em Sûriya çawa dixwazin, mafê miletê Kurd çawa dixwazin de ew hinekî cihê xwe bigire ji ber nerînek ne zelal heye dibêjin Kurd ne beşdar in di Cinêfê de. Me gelek kar di demên rojê çûyî jî kirin aniha jî Bernameyekî me heye em hemû dewleta bibînin yên xelkê wan î berpirsiyarê melefê Sûrî de em ji wan re bêjin em wek nûnerê miletê Kurd em çi ji Sûriya re dixwazin û çawa mafê miletê Kurd di Sûriyek federal de pêşerojê de Mafê netewî yê miletê Kurd wek miletê duyemîn li ser xaka Sûrî dikaribe cih.